ئەمڕۆ پێنجشەممە مەسرور بارزانی ڕاوێژکاری ئەنجومەنی ئاسایشی هەرێمی کوردستان پێشوازی لە قاسم سمێر سەرکردەی مەیدانی چیای شنگال کرد و لە دیدارێکیشدا مەسرور بارزانی دەستخۆشی لێکرد بۆ ئەو قارەمانی لە بەرگریکردن لە چیای شنگال نواندی. مەسرور بارزانی باڵکشاندە سەروەیەکی ئەو قەهرەمانên bergirî kirî cihê şanaziya me hemûyanin û hertim di nava dilê xelkê Kurdistan û Şengalê jî de dê bi zindî bimînin. Ji balxova Qasim Smêr spasiya Mesrûr Barzanî kir ji bo piştgirî û peywendiya berdewamiya wan û teke jî kir hertim weke pêşmergeyeke rêbaza kurdatiyê di meydanê de dê berdewam be û tevaya karînên xwe jî dê ji bo azadkirina Şengalê bikarbînin. Li dawiyê hevdîtinê de Mesrûr Barzanî hêviya serketinê jê re xwast û tekez li ser hemû piştgiriya xwe ji bo hewlên azadkirina Şengalê kir û balkişanda serweyekê jî li jêr tu rewşeke em xweş ji Şengalê û nehametiyên wê cuda nakin. Ewa ku di karînên me de be ji bo vedîtin û azadkirina reviyan jî xemsariyê têde nakeyn.